Zelîxe. Ser kursî rûnişt, dest dane hevdu. Lê wan tu nabîne. Wan me ku hingî xayîn û xayîn in. Lê pişt de dinê kê, a doxa ew dinê kê, Rûs didê kê, Rûs didê kê, Emîrka didê kê, vay Mesûd didê, vay hanî Mesûd didê kê, destê xwe didê kê, were ser kursiyê rûne dest dane hevdu. Xayîn û xayîn in, ew ne xayîn in kî berre dine me. Bira teyarê xwe ser me rakin, bira dest lepê werine me, binê me kanin. Ne? Ewanê qurban. Em kirine hêsî, Kobanê ser xirabe kirin, Kobanê dûst kirin, nagwa me Kobanê bistîne. Xûna xortan çû, hîca hecî me feqîrê ew ê kirin. Wella dîsa ewna dûzî depar kirin, malê wan gî kirine pergende, namûsa wan birin. O doxan, o doxan dike. Gî ê me dikin ê me. Xweyînê me dî pir e, xweyînê me dî pir e. Anê qurban. Xweyînê me dî pir e, anê. Amerîka çi bibêje ya? Manî newîre bibêje jî ji te temam em dibînin temam dest didine wan. Ew doxa ew Rûs dare dest dide o doxan dêst li ba dike. Dest didine hevdu ji hevdu dû dikevin hevdu rûdinin. Dema çi digerin mane welatê me de bir ew welatî xwe melatî me dê. Çira ew ew welatî xwe nadê me. Henorê xwe bixa tiştî xwe fewakê xwe tiştî xwe de bira parçeyekî kur kurmancan dê. Te ê kurmancan ser xwe de berra dê. Dîwarê Şamê lê kir got ser min de. Lê kir temam kir dîwarê Şamê êng de hilweşand hî carê gundan ser xwe de berra dê ya. Xwedî jê re tune ye. Bes Xwedê heye bîna jinikê gotî Xwedê heye îşallah wê Xwedê niha li wan xîne celtê kokî dilî rûs da lêxê wan dike a doxan dike şexseke çi bike ye gî ê me me difiroşine wanê biriya dawî kete ew ê Efrîn xelkê go xelkê go Efrîn firotin go rûs Efrîn firot rast jî wer go bû rûs kir wanê. Dest didê Amerîka ew li bo dike ser kursiyê rûdinin şûrê dikin. Tê hela binê hela heya ku ku birê ye. Idlib hîştê orê nêwî Şamê Şam de ye Der'ê de ye. Navê min Emîne Mehmûd Ebas e, em ji Kobanê ne. Li ser êrişkirina dagirkeriya Tirkiyê li ser Efrînê, hedefa Tirkiyê tunekirina Kurdan giye. Hema em li vê derkê jî dibên Kurd em gî dil bi yek bin, can bi yek bin, rih bi yek bin ji bo ku welatê me dagir neke. Her tiştî me birî. Em ne li ser nefsê xwe qebûl nakin ku Erdogan malê me, namûsê me, zarê me, tiştê me gî biriye. Hema Erdogan li ser nefsê xwe qebûl dike tek yek şexsek ji wî jî were kuştin. Na vî tiştî ser xwe qebûl nake. Niha jî ketî başûrê Kurdistanê êrişa ser Iraqê dike. Kek Mesûd dest didê wî dibê derbas be. Va xayniyeta tewre mezin e bira bi birê re bike. Hema Mesûd li pêş çavê xwe nabîne ku va zarî zêçê me, miletê me, kal û pîrê me dikuje ku hema nuxtak xûn di dilî wî de hebe. Qirtikê bêvilê wî bişewitê naxwaze bira yanî li mexê ew jî birê ke tamaşe bike. Em bi rê bi hezaran me şehîdê xwe radikirin, Mesûd li me dinêre ji bo çi? Tu jî birê me yî were xûnê xwe tev xûnê me ke. Gerîla ji çiyan daketin pişt ew ê girtin. Kurmancê wê derkê girtin. Ma wê çaxê bira bigota ne îşê me bi kurmanca pê tune. Ne bi navî pkk û ne bi navî filên bi navî kurd li qetî nêzikê bû. Hevalê me gerîla ku daketin pişt şengaliyan girtin bi qîret û namûsa kurdan nêzikê bûn. Bi wî şiklî nêzikê bûn ku hevalê me ji bin zilmê xelas kin. Bes em niha dinêrin kek Mesûd li wan tameşe dike, tensîqa wan re çêdike, êriş dike. Êrişe kê dikine? Êrişe qîzê te dikine, êrişe xwîşkê te dikine, êrişe birayê te dikine. Em vê li ser hev xwe bi qebûl nakin û em biralixê Mesûd jî wanî em em yanî em ji ser vê tu birayê tu birayê me li me wanî bikî. Ke tu birê me yî çûkî li me wanî dikî yan birê me yî mezin li me wanî dikî. Em eşîre ke aîle di hundir malê xwe de dîsa vî tiştî qebûl nakin. Navê Fatme ye, Fatme Mislim, li Botan Şerqî, Şehîd Baz. Nuha Erdogan ji me çi dixwaze? Ji me Kurdan çi dixwaze? Ji Kurmancan çi dixwaze? Çima heqê me dirxin nodê me? Ma em jî ne îstan in, ma em jî ne em jî binê vî gelî ne, binê ereban in, binê tirkan in. Ma çira heqê tirkan heye, çira yê ereban heye, çira yê ecnebiyan heye, çira ê me kurd tune ne? Em kurd bi qas hezar îstan in. Milyonan in. Li vê derê jî kurd e pir in, li Tirkiyê jî kurd pir in, li Iraqê jî pir in. Cem û tema hema 40 milyon e. 5 milyon cem wî heye. Li vê derê 15 16 milyon in, li wê derê 40 milyon in. Heqê me kurma kurmanc û kurdan li vir jî heye û li Iraqê jî heye û li Bakur jî heye, li cem Kerdoxên jî heye. İdrîs Hebeş Rojavayê Kobanê. Em dewletê Tirkê şermezar dikin ser Bakurî Kurdistanê ser meseleyê Efrîn şermezar dikin. Dewletekî dagirker e û çi ewî xwe li cem me heye ku ser me de tê û kesek ti dewlet jî dîne jî nabên va dewleta çi dike û çi nake ye. Yanî nabê va dewleta va heqî mirovan dibe, heqî milet ew dike, milet talan dike û milet wêran dike, milet gî bi kur û kura derdikeve. Yanî kesekî hanî ku ew bike tune ye. Miletê Kurd berê de va dijminê miletê Kurd gişkî ye. Dewletê Tirk dewletekî dagirker e. Navê min Hesen Beyro. Li ser yanî êrişê dewletê Tirkê ku xwe hikûmetê Başûr malbata Barzanî yanî ku rê neda dijmin, dijmin bi vî şekilî bi vê quwetê nadihat anî. Va malbata niha dibê çi? Dibê yanî PKK îrhabî ye, PKK yanî teror e. Lê gavê Îran di başûr de be şerîetê dinekî, gavê faşîstê Tirkan di hundir başûr de bin şerîetekê didine wan. Vana di tarîxê de yanî bînê xençereke û seretanê yanî dûm di kêlekê miletî Kurd de dê dikeve, dûm di cîgerê wan de dixwazin yanî tevgerê Kurdistanê yek ku li Kurd re dibe dixwazin wê tevgerê bemrînin. Vana koka xiyanetê yanî di wan de topî yanî ji bo mesleheyê xwe şexsî, ji bo mesleheyê xwe yê aîla Barazanî, ji bo diziya xwe, ji bo petrolê bidizin, ji bo perê xwe di bengê Tirkan de Kurd û Kurdistanê tevayî difiroşine bi erzan.